Hevwelatiyên bajarê Dêrikê gilî û gazinan li diyardeyekê berbelav li sûka bajêr dikin ku diyardeya bikaranîna redîfê ye û welatî nerazîbûna xwe li hember vê tînin ziman. Em ê hewl bidin ku di vê xelekê ya bernameya Çi Heye em vê mijarê bişopînin. Ev hevwelatî gilî li ser bikaranîna domdar re ji redîfê re ji hêla firoşeran û dikandaran ve ku dibe sedema qerebalixiya mirovan. Ji bilî vê yekê ku ev tevgera meşê ji bo kesê ne xwedan hewcedariyên taybetî û temen mezin re asteng dike. Rastiya jî dixwazim hinekî welê ez ser ser pirsgirêkên va dikandara ez biştexlim. Bi rastî dikandarê me rêz û hurmeta me ji wan re gelkî weke gotî zehmetiya çêdikin ser van resîfa ji ber feyda xwe. Yanî hê xiradê xwe dideynin ser resîfa deqene bikarin wa xirada bifiroşin heke bixin mastera yanî tanekê don in vakîzê şekir in yê birinc in. Rastî ne baş e tiştekî ne hedarî ye. Dikan dikan e û resîf resîf e. Ji ber resî ji milet re çêkirina milet sere herê ji ber cehde halê xwe û resîf halê xwe û dikandar halê xwe. Çênabê ne baş e ev xirad devê rê de bin û alema nexweş heye û alemên seqet hene û alemên wextiyar hene. Çênabê şar'ê re meşê şar'e jî şar'a yanî bes resîfe heye ji ber qena milet serê resîfê re herin. Rastî tiştekî ne hedar ye ne cihê xwe de em hêvî dikin ev dengê me bigihe hemî dikandarên me bikarin bi hev re çareseriyekî ji vê meseleyê re bibînin bikarin alîkariyê vî welatê xwe re bikin rêbara wan bihêlin cihê çûn û hatina wan bibînê. Hevwelatî dikandarên ku kursî danîne ser redîfê ji bo rûniştinê rexne dike. Bî ku rê li ber derbasbûyîna bigire. Ev yek dibe sedema şermê, nemaze ji jinan re û daxwaza destwerdanê dike da ku dawî li vê diyardeyê were. Û rexnekiya min a dîtir jî heye ev milet ev dikandarên me yên kursiya deynin yanî pêşiya dikanê xwe rêya siyara digirin û dera yanî yanî heta carna yanî pîrek dimeşin keçik dimeşin milet dimeşê yanî ji ber va kursî we û rûçina wan li devê dikana nikarin ber dikan rêbara xwe herin. Ev jî mo bi hev re biba alîkar mo bikariya mesela çareserîkî jê re deynê wê baş bê. Dîsa em dibêjin em hêvî dikin em hev re alîkar bin tişta baş û seh çi em wê bikin. Rasîfe baş e milet sere herê dikandar dikana wî heye yanî ji heqê dikandar e dikana xwe de tişta vê bike lê bes ne ji heqê wî ye resîfê bixê wesla û berdê ser dikana xwe ji ber dikan li halê xwe resîfe li halê xwe û cade li halê xwe. Welatiyekî din dibîne firoşgerên cil û bergan ew in ku redîfê pirtir bi kar tînin û ne tenê wisa lê di heman demê de bi gelek tirimpêlên xwe jî cîh digirin. Em bang li şaredariyê dikin ku destwerdanê bike da ku vê diyardeyê rawestîne. Bi rastî mijara we mijarekî pir girîng e. Gerek e ji mêj ve cihatê mesûl ser vê tiştê sekinî ban. Mijara xwediyê dikanên simanê taybet dibînin hirekî erebek dêna ser cehdê nalin çi tirabê pîşiya min dikanê wan sekinandin û wek din mehelatê Elbîsê dikanê yê cilê caz ew jî em dibînin hekî menîkanek dênane ser resîfê nalin him welatî ser resîfê re bimeşin rê nîne rastî rê nîne yek ser resîfê re bimeşê û rê nîne yek ser cehdê re bimeşê yanî him cehd jî girtine him resîf jî girtine. Gerek e cihatê muxtes yê pirpirsyar çareserîkî ji van re bibînin. Ji bo nehêlin carekê dî ereba dên ser cehda û ne menîkan dên ser resîfê. Him wek dî ev ji xwe karê nê karê berpirsyar şaredarî ne. Gerek e şaredariya taybet ya bajarê Dêrikê ser vê çiyê bisekinê. Wek din trafîk xwe jî cihekî ji van ereba re bibînê. Him dibînin erebe zêde zêde him zikê bajara de çêbûne. Her xwediyê dikanekî bi kûn dosya erebê wî çêbûne. Yanî jimara ereba jimara milat bêtir çêbûye. Em bi hêvî ne ciyatê muxta ser vê çiyê bisekinin, çareseriyekî jê re bînin. Wek din spasiya we dikin we ser vê mijarê sekinîn. Hemwelatiyek din ji hemî şaredariyan daxwaz dike ku destwerdanê bikin û çareseriyekê ji bo vê pirsgirêkê bibînin û rexne kir ku şaredarî bi erka xwe ranabe û divê rakirina vê diyardeyê bike projeya herî giring. Yanî em hêvîkî dikin ji şaredariya Dêrikê û ji hemû şaredariya ji vê dê bigire yanî em bêjin Rojava hemû jî. Va îro em Dêrikê de ne em dibînin. Yanî îro bi zat îro eve deh eve çend car eve du posta ez nezilênim ez peya dikim ji bo xatirê şaredarî hedekî ji va meselê hare deynim. Yanî resîf îro bi we milkê dikandar e û ji dervî resîfê şare şare jî bi we milkî wî. Bo milkê va dikandar e. Yanî şare tu dibînê wê cihkî sêlmek daniye, wê cihna jê ergîlê danîne, wê cihna jê kertonê moza danîne, wê cihna jê kursî danîne, wê cihna jê arme bi hinceta in wela ev arme dênê ser şareyê xas ji bo tirmêla wî ye. Min nizam çawa. Yanî va şaredarî bi xwe dibînê yanî ne hewceyê îdî vêca îdî min behsê bike yanî şaredarî dibînê. Îro li dewarê xwar de min îro min tirmêl sefandê di kerton li ser şareyê bûn. Ez ê tirmbêla xwe rast bikim, tirmbêl, rêya tirmbêlekî bi zorê ku derbas bibe. Elmuhim min çû min weca xwe qedand ez hatim ku ez siwar bim min dît yê hêza hewarî dibêjê min heval wela te rê girtiye min got la heval ez zanim min rê girtiye mane ez niza yanî mane ez zanim min rê girtiye çima dibêjê min te rê girtiye çima nabêjê kertonê te rê girtiye. Bije hêvîke me heye şaredariya me ji hemû berpirsyarê me yê vê vî bajarî ku hedekî ji vê mesela here deynin. Yanî resîf îro resîf îro bû hemû bûne bidaet şare hemû bûne kursî û bûne tawla û tawlê metê û ergîlê û nizam çê wê ji çar xortê li ser çar eyrûnên va kes ji bo tirmbêlê nesafênê dema tirmbêla wî hatê bisafênê şare milkê xelkê milkê va tirmbêle milkê her kesî ye ne milkê şexsekê ne milkê dikandarekê ye em hêvî dikin û ev dengê me bigihê şaredariya me hedekê ji va meselê hare deynin û spas. Me ji bo vê diyardeyê gazinên hevwelatiyan şopand û me ronî avêt li ser rexnekirina welatiyan li ser xebata şaredariyan û hewcedariya destwerdana wan a bi lez, bi hêviya ku dengên welatiyan bigihêje dezgehên alaqdar.